Roj baş, enerjî, silava velê nêje îro rojbûna min ez çêbûme çiqa kêfa min nayê derî lê da wela çûn govayê beqa viz hemeşo hemeşê bênamûs qewadê dora texsîmê jê te dibê min îlakî pîroz kin kuro law kêfa min nayê goşt çêbûme hûn dibê mê pîroz kin. Wer hasil em çûn wela jehr mar û mûra ji min re strana dibêjin ka tu ji xwe re li maşala û şelala tu ji xwe re li wa mezê ez ji weke ku heya min jê nîne dikim law kêfa bavê min hatiye goşt çêbûme kêfa ku hûn dikin law ka ev hal e. Me pif kire mûmê xwe jî min hatim dema xelata hemeşa tibeqêz bûkim ka ev hal e hemeşa Xwedê te nehêlî aniya min jî maç kir weke ku xatir ji xwe xwe dixwest namûsiz wela qurdele anîn. Ê ka ev çi qurdele ne? Yaw rengê weke ku xweş çê nebû. Wela min xwe aciz kir min ya sor derxist avêj min got de heydê deno li benda we me anî wela Pêşî Şabeşiya Ozcan Xoce kir, Salih Xoce ji ya tu weke saxdiça min ve kir, weke birazava. Erê bi Xwedê vê car Sozdar û Xelîl Baba û eşter bêjim Sînan Ayaz, Ednanê Pîsqopat, Ednanê Biçûk, Zeyneba û Seîd, Mûrad, Fikret, Mao, Roj, Sevgî, Hemeşa, Serhat, Jehr, Mar. Yasîn, ji birayê zavê 300 dolar. 300 dolar divê min ez bikişênim. Orijinal hevalım. Geçersiz nanivîsenê. Saîd, îro roja min e lo heme îro ji min nexwaze lo. Oğlum tu lo bûye malik li min xerabî. Zavayê me Umran û Dundar abê şande bi xwe ê hatî û ê nehatî mala we hemiya ava. Kî me hecî? Xwedê êdî vê ca ez nema ber re digiham, nema zanim kî da û kî neda. Bi Xwedê divê min li varê mezin vîdeoyê di berdewamiya wa mezin. Mao got got. Hevalên ji her tişt derkê ev malê dinyayê tê diçe. Em di reklama de karin va pera dirxin. Deniz bisek. Tê hûn dakî. Her tişt li derekê ez gelekî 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 kêfxweş im ku însanê wisa Halida, Halida. Allah bejişendu. Xelîl. Halil. İstanbul'e. Xelîl Abay. Hiç qeşend bû. Nisam. Deniz weke ku hineke dî şiyandiye tu wayê dikî çantê xwe. Nizanim birayê min. Xelîl Baba 5 milyar şiyandine Deniz di dua teyîn ve Xelîl Baba di do şiyandine. Wala Baş e goz çêbû melo ma çend baws têne serê Kurda. Yeka û yekas. Te tu jî.